Slav şev baş hevalno hevidarım herkes başa çen uçe ku Muhammed kirna dixwazim ji wara pêşkeş bikim normal îro diviya bu mîvanê me hebiya Abdullah Koçer ew ê sibê bibe mîvan îro niha li Bakurê Kurdistan ye li Bakurê Kurdistanê ye di nava gel de ye ya rastî înterneta wî ji tune bû kêmasî hebû me biryar da ku em sibê bi hevra biaxivin wisa ye çend û çên ku Muhammed kirna hevalno hema ji wara pêşkeş bikim hêvîdarım hûn baş in qez li peyama we binêrim kîl vê derê kîl nel vê derê ye Yılmaz Güney hatiye navame Malatya ve Xazî Raspiya. Xazî Raspiya. Yek ji insanê ku ez heyranê wî me divê dünyayê da Yılmaz Güney ye. Selahaddin Demirtaş di nava me de ye. Selahaddin Demirtaş tu bi xêr hatî. Ev demekî ye me dişopîne. Ez ji hêvî dikim ku rojekî rast be jî. Selahaddin Demirtaş me bişopîne û tevlî bernameya me bibe. Bahsa bîranînên xwe yê li zîndanê bike û bahsa plan û projeyên me bike ku em çawa bikaribin şoreşê pêk bînin. Gotinê ku Selahaddin Demirtaş bike gelekin Emrullah Özkiran bi me re ye Behcet Altın, mamoste hûn bi xêr hatin, Metin Kurt li vê derê ye, Resul Doğan hûn her hebin. Hemî hevalê me jî Kurdî dinivîsin. Tiştekî pir baş e. Li vê derê adetekî çêbiye. Hevalên ku xîtabê me dikin, tevlî kanala me dibin, rast te rast bi Kurdî daxifin, bi Kurdî dinivîsînin pir baş e. Hevalno eger gotinê we hebin, tiştekî wisa balkêş hûn bixwazin bibêjin, bi îsrar tiştek nûçeyek ku haya me jê tune ye, hûn bixwazin vê derê deşîfre bikin, eşkere bikin, qet hema dîrek ji me re binivîsînin, dibe ku di hevoka we ya yekem de ez nebînim, wê hevoka xwe dibare parve bikin di peyamendê, ji bo ez bibînim û ez bikarim we davet bikim vê derê. Wê demê em wext wenda nekin hema dest pê bikin hevalno. Ez bar dikim deng jî baş e, her tişt baş e, êdî ez fêr bûme deng çawa eyred dikim. Berê ku ez werim weşanê me hinekî tûş xwariye, bîvera îsota tûş lê tesîra wî derbas bû. Niha baş e. Ya mesela Kıbrıs'ê ez ji wara bêjim, mesela Kıbrıs'ê çi ye? Min îro li versiyonekî din godar kir, min hinek kesê din xwendin, dibêjin çi? Ya dibêjin tamam Kıbrıs yani bi her halî ji dest çû yani Kıbrıs ji destê dewleta Tirkiye derdikeve ew serî sede. Dibêjin AKP firotiye Kıbrıs'ê. AKP bi zanebûn plan yani planên Amerikayê, planên İngiltere pêk aniye ji Kıbrısê vekişiye Kıbrıs firotiye. Di berdela hin tiştan de. Berjewendiyên dewletan hene. Berjewendiyên AKP bixwe jî hene. Em dibînin Özgür Özel fikirî dide Serokkomarê nû ê Federasyon Xwaz mesela ew jî balkêş e. Wê demê dimîne MHP. MHP jî haya wî jî heye tenê dixwaze tribûna bilîze. Tenê dixwaze xîtabê hestên netewperestên Tirkiye bike. Maksata armanca Sipopê. Yani gazekî kom dibe di nava Tirkiyeyê dibe yek hebe ku hinek hewa jê bigire. Ew jî Devlet Bahçeli ye. Hewaya civaka Tirkiye an nijadperest jê digire. Maksat pir zêde dijberî çênebe, serhildan çênebe. Bi wê armancê ez dibêjim xeyî di nava faaliyetê de ne. Lê AKP herçend baweyekî vekirî nebêje jî di zemanê xwe de di piş perdeya de Kıbrıs firotiye. Kıbrıs ji vir pê ve dibe dewleta Kıbrısê. Êdî beşa Tirkiye namîne tenê dibe federatif. Yani belki bibe sê perçe, çar perçe ya jî du perçe tenê. Ne mesele? Dibe wekê Belçîka. Aliyê Flaman hene, aliyê Frankofon hene. Dibe wekê wan yani. Herkes xwe birêva dibe lê di çarşova dewletekî de. Ez dibêjim qeyûsa dibe ama dewleta Tirkiye wenda kir ji Kıbrısê vedikişe. Askerê xwe vedikişîne, hêzên xwe vedikişîne, êdî li gorî dilê xwe nikarin biçin xumarê bilîzin, nikarin li gorî dilê xwe biçin şevê xwe derbas bikin. Êdî ew ê mecbûr li Tirkiye xumara xwe bilîzin. Hevando, mala wê ava, hevando, ji kerema xwe re, hevalê ku nû hatine bila ji bîr nekin, hem bibin endam, hem bibin abone. Çavê xelkê li ser me ye, dibe em wisa hêz û quwetê bidin vê kanalê, bikaribin hevalê me yê Tirkiye axif, em hinek wana derbas bikin, bila dünya alem bibîne ku kanalên Kurdî jî bala însanan dikişîne. Dibe dünya alem bibîne
ku êdî ew hinceta ku dibêjin em Kurdî çê bikin nayê temaşe kirin. Ji ber vê yekê em Tirkî çê dikin. Ji bo xatirê çend kesê ku Kurdî Tirkî nizanin çibû hincetê wan pir ecêb in. Hevan no herkes Kurdî nizane di nava temaşevan. Ji temaşevanên me herkes Tirkî nizane. Çi bû ya? Hinceta wan hûn bibêjin çi bû? Çima Tirkî YouTube çê dikin, çima kanalê wan, çima televizyonê me Tirkî çê dikin, hinceta wan ew e. Ha, yên Kurdî nizanin jî hene. Ji bo çend însanên ku Kurdî nizanin, tu radibî kanala xwe bi temamî dikî Tirkî. Ev bû. Heh, min dît mesele. Tamam e. Yılmaz Güney, Malatya ava. Ya pir komîk e, herkes pir komîk e li gorî xwe. Na ew jî ji me re dibêjin komîk. Manşeta me ev e hevano. Yani AKP, MHP tezkereya şer derdikin. Dixwazin êrişê ser başûrê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê bikin. Amedekariyekê bi vî şeklî heye. Em helwesta CHP merak dikin. Gelo CHP wê piştgirî bide vê tezkereyan na. Dem Partî em zanin li dij derdikeve hem jî pir bi dijwarî. Gelo hêz û quweta Dem Partî heye. Hem tezkerê red bike û vê pêvajoyê weke hincetekî, weke tehdîtekî bikarbîne li hember AKP ji bo tezkere dernekeve. Merov dikare. Merov bibêje eger tu tezkireya şer derbixî tu ne duristî tu ne samîmî. Ji ber vê yekê pêvajo em radwestînin. Tiştekî wisa tune ye. Yani hem amadekariya şer dikî, baregiya nava dikî û hem jî radibî dikevî nava pêvajoya lehvatinê qaşo. Nabe. Herkes divê hedê xwe zanibe, herkes durist be. Ne duristî nekeve nava vî karî. Yani êdî zikê me têr e. Hêzên Şamê carekî din êrişê Swêdayê kirin pevçûn qewmî hevanno hêzên girêdayê hikûmeta Demkî ya Sûriyê bi çekan bi dronan êrişê herêma Tilal Hedîdê ya Swêdayê kirin. Ew dronên ku bi wan êriş kirine hûn zanin tije bombenê di wan de. Li gorî nûçeya Anhayê hêzê hikûmeta Demkî herêma Til Hedîd a Rojavayê bajêrê Swêdayê bi çekên navîn bi dronên topbarankirî dan êriş kirin, ji xwe re kirin hedef. Hêzên parazvanên niştimanî yên Swêda jî bersiv dane êrişan pevçûn qewmiye. Derengiya şevê doh derengiya şevê heta berbanga vê sibê jî li derdora Swêdayê pevçûn hebiye berdewam kiriye. Hêjmara kuştiyan ji her du aliya ve heta niha nehatiye zanîn. Ev li aliyekî hevanno Tuncer Bakırhan da axife. Tuncer Bakırhan behsa pêvajoyê dike çûbû serdana Selaheddîn Demirtaş ez dibêjim qeyb mühîm e merov lê godar bike ka çi dibêje ji bo pêvajoya çareseriyê hêviyên xwe anîne ziman lêbelê bêdengiya hikûmetê red dike îtiraz dike dibêje bêdengiya hikûmetê dibe sebebê aloziyan. Tuncer Bakırhan behsa girtina Ekrem İmamoğlu operasyonên li ser şaredariyên CHP jî kir got ew wekî navê wê yekî hate femkirin ku em baliyekê re li ser aştiyê daxivin. Yani em tenê baliyekê re li ser navê aştiyê naxivin. Em dikarin siyasetê li gorî dilê xwe dîzayn bikin. Yani em tenê baliyekê re na em bi dewletê re dibêje pirsgirêka aştiyê em nîqaş dikin lêbelê em siyasetê li gorî prensîbê xwe bi rêva dibin. Di vê qonaqê de derketiye holê ku ev rewşeke çi qasî şaş bû divê aqlê ku vê operasyonê bi rêve dibe êdî dev ji vê rewşê berde. Operasyona ku behs dike ya AKP, MHP li hember CHP'ye. MHP çi qas tê de cih digiriya nizanim lê operasyona AKP li hember CHP'ye, li hember İmamoğlu'ye. İmamoğlu îro derneket mahkemê dibêje şert û şurtê ku îro ez bikaribim xwe îfade bikim tune ye ji ber vê yekê derneket îfadê xwe neda. Ew jî helwestekî pir balkêş e. Tuncer Bakırhan dibêje di vê qonaqê de derketiye holê ku ev rewşeke çi qasî şaş e divê aqlê ku vê operasyona li hember CHP bi rêve dibe li hember İmamoğlu êdî dev ji vê rewşê berde. Bakırhan anî ziman vê pengavê nîşan daye ku aştî tenê bi tekoşîna hevpar a hemû hêzên demokratîkên Tirkiye mümkün e. Yani Bakırhan bang li CHP dike ku em were em bi hev re tê bikoşin. Em bi hev re vê pêvajoyê bi rêve bibin, em bi hev re li hember AKP bisekinin ji bo ku ev operasyon êdî bi dawî bibin. Hevserokê giştiyê Dem Partiyê ji rojnamegerê T24
rojnamegerekî nexirabe Murat Sabuncu bûyî axifiye ka min êrin çi dibêje. Bakiran balkişan ser pêşketinên dawî yên pêvajoyê helwesta hikûmetê anî ziman dibêje bêdengiya desilatê ya AKP helwesta wê ye ne zelal a di derbarê pêvajoyê de aloziya di nava civakê de zêdetir dike. Heta ku çarçoveya pêvajoya çareseriyê neyê axaftin wê valahiyên gotegot yani dêdî qudû hewlên provokasyonê wê zêdetir bibin. Yani eger pêvajoya çareseriyê neyê axaftin dişûnewî de tiştekî din tê axaftin. Çi ye? Ew jî gotegotin, hewlên provokasyonê ne filan bêvan. Rola Abdullah Öcalan ya di vê pêvajoyê de çi ye? Bakirhan dibêje roleke navendî ye, merkezî ye. Rola ku Abdullah Öcalan dilîze. Ew ne tenê li Tirkiyê di nava Kurdên her çar perçeyan de yek ji wan aktoran e ku navendeke referansa siyasî û îdeolojîk e. Bakirhan banga Öcalan a 27 Sibatê ya ji bo danîna çekan wekî derfeteke dîrokî, pirsendeke dîrokî binav kir. Da zanîn ku daxwaza wî ya hevdîtina bi komîsyonê re netawîz e. Siyaseteke rasyonel e, pêdiviya aqlê dewletê ye. Yani bahsa tavîzê dike gelo dikîja manê de dibêje tavîz. Wextê ku Öcalan komîsyonê bibîne Öcalan tavîzan dide ya komisyon Öcalan bibîne tavîzan dide. Eger komisyon Öcalan dibîne û tavîzan dide komisyonekî kepazeye bilaqet tune be. Yani tiştekî wisa mümkün e. Yani hem pêvajoyê bi rêve dibe rêvebirê vê pêvajoyê Abdullah Öcalan e û rabe bêje ez hevdîtina min be Öcalan re cureyekê tavîzê ye veya nabe. Lê Öcalan wextê ku komisyona hevdîtin pêk bîne elbet veya ne tavîz e çima tavîz be? Na. Pêşniyazê xwe dibêje, fikrê xwe dibêje, rê nîşan dide, çareseriya dawa Kurd çi ye, heqê milletê Kurd çi ye, Öcalan wê ji komisyonê re bibêje. Qanûnên çawa divê werin derxistin, ji bo ku carekî din Kurd mağdur nebin. Yani derdê Kurdan û serî hildin, derdê Kurdan û isyan bikin, derdê Kurdan ku rêxistinên çekdarî çê bikin li hember dewleta Tirkiye şer bikin tune ye. Yani ev ne zewq e. Yani pişiya herî zehmetiya divê dunyayê de şervanî ye, gerîlatî ye, pêşmergetî ye. Yani derdê kesekî, lüksa kesekî tune ye. Kes yani hewl nade ji bo vê yekê. Ji ber vê eger çareserî çi be, çareseriyeke mayînde, daîmî êdî pêdiviya Kurdan çênabe derkevin çi ye. Êdî em heqî xwe di pratikê de pêk tîne. Heqî me di pratikê de ji xwe tê zanîn hevan no. Ziman xweseriya edaletê, xweseriya parastinê û serweriya axa Kurdistanê. Daxwazê Kurdan ev e. Em hema bidomînin ka çi dibêje wekî din dibêje peyam yani mesaj gelekî zelal e pêvajo neyek alîye du alî dimeşe. Tuncer Bakırhan hebûna Özgür Özel a di seroketiya CHP'de wekî şansekî mezin ya ji bo vê serdema dîrokî nirxand û dibêje di vê serdemê de di vê partiya CHP ne tenê di pozisyona piştgiriyê de be divê bibe lîstiksal jî. Hem di mesela pêvajoyê de hem di meseleyên cuda da CHP dibê nebêje ez piştgirî didim pêvajoyê. Em piştgirî naxwazin. Bila were di lîstikê de dîrek cih bigire. Heta rol bigire û pêş ve bibe. CHP mîtingên mezin li dijî qayyûman li dar dixe, dikare bi li darxistina mîtingên aştî jî piştgiriyekî xurt bide vê pêvajoyê. Ew mîtingên mezin ku ji bo Ekrem İmamoğlu amade kiribû li dijî qayyûman aynî wekî wan mîtîngan bi şev heta dereng dewam dikir bi hezar însan tevlî dibûn ji bo piştgiriyekî xurt ya ji bo vê pêvajoyê jî dikare amade bike dibêje. Bahsa Demirtaş dike, Demirtaş dibêje binêrin hevan da. Tuncer Bakıran wî rojê çû serdana Demirtaş ka em binêrin bi xwe re çi anîye wekî agahî me wî rojê qismekî behs kir lê dîsa jî qet nebe em dubare bikin Bakırhan li ser pirsa a rojnameger dibêje cihê Selhedîn Demirtaş jî di vê pêvajoyê de bawekî zelal çi ye? Yani Selhedîn Demirtaş di vê pêvajoyê de kîjan rolê dilîze? Helbesta wî çi ye? Li ku dirê disekine? Tuncer Bakıran dibêje Dem Partî li ku dire pêvajoyê be
hevalê me hêja Selhedîn Demirtaş jî li wê derê ye. Ne gavekî li pêş e, ne jî santîmetrekî li paş e. Tam bi me re ye. Sedî sed bi me re ye. Hêviyên me hene dibêje, hevserokê giştiyê Dem Partiyê di dawiya axaftina xwe de anî ziman ku ew ji bo paşerojê bi hêvî ne. Hevan nova gotina paşeroj û pêşerojê di nava Kurda de hêzê lan nebiye. Ez bi xwe dibêjim pêşerojê, hinê heval dibêjim paşerojê. Paşeroj tiştek ku li pişma ye, pêşeroj tiştek ku li bendê ye. Ez bi xwe wisa dibêjim. Hûn jî ji kerema xwe re anha mesajê xwe binivîsînin. Yani ji bo dema pêşiya me em dibêjim pêşeroj yan paşeroj. Mesela dema pêşiya me em dibêjim pêşeroj. Ez vê nûçê xilas kim ez ve baş anî bîra min. Ez ser vê meselê hinekî zelaliyekî derxim. Em jî hinek qasî xwe ji bo pêşerojê bi hêvîne, erê hêviyên me hene, ji ber ku navê îro yê wan hêviyan îradeya siyasî ye, ne rewşeke hestiyarî ye. Hêviyên me ne girêdayî lütfên desthilatê ne. Lê girêdayî îradeya gelan ya aştîxwaz û tekoşîna me ya demokratîk ya rêxistinkirinê ne. Ev hevokekî süper e. Dibe hêviya me heye ji vê pêvajoyê. Ama em hêviya xwe girêdayî lütfên desthilatariyê nakin. Yani desthilatarî weke diyarî, weke lütuf çi bide me em razî ne, em wî qebûl dikin. Yani em ne parsekê berderê desthilatariya AKP ne. Duê manî da dibêje. Em girêdayî îradeya gelan e, girêdayî îradeya gelan a çewa ya aştîxwaz, girêdayî tekoşîna me, milletê me birêve dibe. Em baweriya xwe bi milletê xwe tînin. Duê manî da. Wekî di straneke Kurdî de derbas dibe, me gelek be û behoz dîtin lê em neşkestin. Niha em bi çend gotina basa vê hevalê bikin. Remezan Demîr 30 sal di girtîgehê de ma piştî ku hat berdan li bajarê xwe Amedê ji aliyê girseyekê qelebalix ve bawekî bi coş hate pêşwazîkirin. Mamoste Remezan Demîr eger dengê me tê te tu bi xêr hatî nava me. Xwedê silametiyê bide. Hêvî dikim aqubeta te li serê hemî hevalên me ê girtî be. Remezan Demîr sala 1994 li Şewlikê hatibû girtin. Cezayê heta yani muebbet li wî hatibû birîn. Bi çepik tilîlyan hate pêşwazîkirin. Remezan Demîr li pêşiya komeleya Tuayê derê bi awekê girseyî xelk çû pêşî, malbata wî hebû, rêveberên komeleyan hebû, siyasetmedarê me hebû, zarok hebûn, jin hebûn, herkes çû pêşî. Bi qasî ku yekûn bihîstî bûn yani. Kî naçe kî neçe pêşî. Herkes dixwaze wî bigire, hembêz bike, xêratinê lê bike. Fikrî wî bipirse, wextê ku di hepsê da bû, înternet tune bû, jiyan bi şiklekî cuda bû, salên nodî, îro derketiye jiyan êdî guher ye. Hestî wî guherîne ne guherîne nizanim. Remezan Demîr di pêvajoya 30 salên girtîgehê de li zindanên Amed, Ordu, Meletî, Karabûkê hatiye girtin. 14 salên dawî li girtîgeha tîpa T ya Karabûkê derbas kiriye. Serokwekîla Koma Dem Partî Gulistan Kılıçkoçyiğit li parlamentoya Tirkiye axivî nerazîbûn bertekeke tund nîşanê tezkereya şer ya Iraq û Sûriye Lübnanê da çavleriye ku tezkere hefteya pêşiya me were rojeva parlamentoya Tirkiye. Koçyiğitê got polîtikayên ewlehî parêz yani tedbîrên ewlekariyê tu pirsgirêka çareser nekiriye heta niha çareser nake jî. Tam berovajiyê vê yekê pirsgirêk ve diguherîne aloziyên mezin. Gulistan Kılıçkoçyiğit anî ziman ku di demekî de ku qala aştî û pêşveçûnê têkirin anîna tezkireyê şer nakokiyên mezin e. Nakokiyên mezin derdixe. Mesele çareser nake. Bi vê tezkirê re dixwazin dema mayîna leşkeran ya li Sûriye û Iraqê dirêj bikin û leşkerên nû bişopînin. Dixwazin ez vê jinûva bibêjim bi vê tezkirê dixwazin dema mayîna leşkerên Tirkiye li Sûriye û Iraqê dirêj bikin û di ser de jî leşkerên nû bişînin wê derê. Ev bi tu şiklekî partiya me Dem Partî milletê Kurd vê yekê qebûl nake, milletên aştîxwaz vê yekê qebûl nake. Vê tezkirê wekî ewlehiya welêt pêşkêş dikin lêbelê müdaxeleya karê navxweyî yên welatên din dikin. Lewma ne rewa ye, ne meşru ye, ne jî hukukî ye.
کوچی تی بالکشان سر پیواژویا چارەسەریە ژی ئەو پیواژوەیە کو ئەم دناودانێ دەبێژە پیواژوەیەکی دەمەشێنە هەڵە تیرکی ئەم هەموو پشکری دەدەن vê pêvajoyê هەروەها بودجەیە ساڵا 2026 jî rexnekir Gulistan Kiliçkoçyît dibêje ew wekî budçeya şer û faîzê ye mixabin ev budçe ji budçeyên salên berê cudatir nine budçeya gel budçeya feqîr û fuqareyan budçeya jin ciwan zarokan nine budçeya qesrê ye budçeya alîgirên rantê ne budçeya talan û sermayedaran e ji sedî 11.4 budçe ji bo mesrefên parastinê tê veqetandin yani budçeya ku dewleta Tirkiye îsal amade kiriye ji bo sala 2026an çi qas be em bêjin milyonek be 10 milyon be sedî 11.6 wî ji artêşê re hatiye veqetandin artêşî van pereyan dixe xizmeta şerê li hember Kurda li dijî Kurda xerç dike ji ber ku armancekê din yê dewleta Tirkiye tune dişerda dide wan çetên ku li hember Kurda şer dikin yani ev kî îtiraz dike bila bêje li hember kî şer dike dewleta Tirkiye hana hele hazir artêşa Tirkiye ji bo çi tedbîran digire li hember Yunanistanê na ji bîr bikin li hember Yunanistanê problem êdî xilas bû hevan na ji ber ku AKP ew ket serê min ew teorî AKP baweyekî plan kiriye û Qıbrîs firotiye anha êdî derdê dewleta Tirkiye bi Yunanistanê re nemaye ew girav miravên derdora Ege filan filan hemî fasapîson ew jî di salên nodî de hatine firotin di sala 2030 de jî qismekî wan giravan hatin firotin girav hevalê ku fehm nakin ew reşayiya erdê perçê reşayî di nava avê de di nava behrê de ji wê re dibîn girav yani mesela Qıbrîs giraveke di wê menî de dibêjim hemî hevalên ku me sêr dikin canan xaltiyê me hene metê me hene apê me xalê me li me temaşe dikin silav û rêz ji we hemiya re mala wê ava eger hûn bibin abone jî serda kêfxweş dibin ama însanê ku li me temaşe dikin hevano qismekî mezin ji temaşevanên me YouTube'a xwe li ser telefonê qeyt nekirine ji ber vê yekê nikarin bibin abone ez fehm dikim îja ew gencên me hevalê me eger bikaribin YouTubeê daxin ser telefona wan bikin abone süper dibe mala wê ava çima ew nakin hevan no niha dibêje Gulistan Kiliçkoçyî got ev taktîka AKP'ye pêşî bawekî veşartî parve dikin lê li berteka gel dinêrin pişra zemîna fermîkirina wê ava dikin lê em bi eşkerî dibêjin em vê yekê qebûl nakin wekî din çi dibêje Tirkiyeyekê ku aştiya xwe ya navxweyî pêk neanîbe wê ji bo aştiyê herêmê çawa dikare sûde war be ya jî fayda wî çawa dikare bigêje herêmên derdorê welatên cîran nemimkün e em dibêjin tezkereya şer perspektîva ewlehî parêziyê tu car çareserî nine tam tersine alozî derdixe Koçî tê ragihand ku ew ê wekî partî li jineya giştî li dijî tezkerê derkevin bangê hemû partiyên din jî kir di serî de CHP dengên nabikarbîne yanî daxwaza AKP MHP ji bo ku biçin Rojavayê Kurdistanê şer bikin ji bo ku bikaribin artêşa xwe bixin nava axa Başûrê Kurdistanê ji wan re dengdanekî lazim e erê ya na bibêjin na veya pêşniyaza Dem Partiye ji bo partiyên din ka em binêrin dibêjin erê yan na hevan no ev meseleyekî meseleya din jî ez ji we re bêjim meseleya din jî ev e mitxwast ji we re pêşkêş bikim ev e ev li ku derê hûn zanin çi ye ez hema ji we re dibêjim ev li Swêdê ye pêwîstiya me tifaqa netewî binêrin ez hema vîya bînim ser ekranê ji ber ku hevokekî pir xweş e
Hevoka camerane. Mustafa Özçelik dibêje pêwistiya me bi tifaka neteweyî di navbera her şer perçên Kurdistanê de heye. Kî dibêje? Mustafa Özçelik serokê giştî yê partiya PWK. Baş e? Serokê giştî yê PWK Mustafa Özçelik dibêje pêwistiya me bi tifaka neteweyî di navbera her şer perçên Kurdistanê de heye. Li Stockholm'a paytexta Swêdê semînerekî organîze kiriye. Li gel rêvebir û endamên PWK yên li Swêdê nûnerên Partiyên Demokratîk Kurdistan PDK ya PDK İranê, Partiya Sosyalîstê Kurdistan PSK, Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ENKS, Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî, Hevkariya Hêzên Kurdistanî li Swêdê, Konfederasyona Revanda Kurdistanî, Diya Kurd, Federasyona Komeleyên Kurdistanê li Swêdê, Yeketiya Jinên Kurdistanê li Swêdê, Yeketiya Nivîskarên Kurd li Swêdê, Kitêbxaneya Kurdî li Stockholmê, gelek siyasetmedar rewşenbîrên Kurd hatin tevlî vê semînerê bûn. Ji bo hurmeta min ya ji bo van saziyan ez pêwîstî dibînim navê wan yek bi yek bilêv bikim. Kes bila min rexne neke pir baş e divê em navê van rêxistinên xwe tim bînin ziman. Mustafa Özçelik çi dibêje? Di derbarê pêvajoya nû ya li Bakurê Kurdistanê de rewşa Rojavayê Kurdistanê, rewşa Başûr Rojhilatê Kurdistanê de nêrînên partiya xwe tîne ziman. Di konferansê de dibe em seroka vê partî yani PWK platforma welatparêzên Kurdistanê a Swêdê Seval Mertê di destpêkê de xêratina beşdaran kiriye. Paşê jî mafê axaftinê da Mustafa Özçelik ew jî dibêje ji bo bername heyeta ku di konferansa Qamişloyê ya 26 Nîsana 2025 de hatibû diyarkirin carekê din piştgiriya xwe anî ziman dibêje îro divê hemû Kurdên cîhanê piştgiriya gelê me Rojavayê Kurdistanê bikin. Ji bo çi? Ji bo ku gelê me karibe statûyekê millî, statûyekê coğrafîk a siyasî bi dest bixe. Özçelik destkeftina federal ya Başûrê Kurdistanê wekî destkeftineke hemû Kurdên cîhanê pênasê kir. Balkişan ser girîngiya avakirina hikûmetekê hevbeş ku hêza Pêşmerge, aborî, ewlehî, dîplomasiya Başûrê Kurdistanê ji bo bibe yek. Hikûmeteke hevbeş çê bibe ji bo ku hêza Pêşmerge, ekonomî, aborî, ewlehî, dîplomasî bibe yek. Di derbarê Rojhilatê Kurdistanê de jî axifiye. Mesela İranê, hilweşîna İranê, partiyên li Rojhilatê İranê di derbarê wê de jî wisa hinekî agahî daye. Dibe ku firsendê dîrokî werin pêşiya vê beşa Kurdistanê, birayê me yê Rojhilatê Kurdistanê ji bo gelê me karibe ji wan firsendan fayde bibîne, sûdê werbigire beriya her tiştî divê yeketiya wan hebe. Yani yekrêziya nava mala Kurd were avakirin. Mustafa Özçelik bangê hemû kadroyên Kurdistanî kir, bang li azadîxwaz demokratan kir, ji bo avakirina partiyeke xurt li Bakurê Kurdistanê piştgiriye bidin siyasetê. Piştgiriye bidin çanda avakirina partiyên nû PWK. Yani xuya dibe ku welatparêzên Kurdistanî li Bakurê Kurdistanê dixwazin partiyeke nû ava bikin hevan me. Ji bilî Dem Partiyê. Dem Partî ji xwe re dibêje ez partiyekî Tirkiyeyî me pir normal e jî. Di nava Dem Partiyê de pir partiyên cuda hene. Partiya Hereman heye. BBP, DBP tamam. Lê partiyek ku tenê ji bo mafê Kurda tê bikoşe li Bakurê Kurdistanê divê were avakirin Mustafa Çelik wisa dibêje. We goterê fikra we çi ye? Anha heqeten li Bakurê Kurdistanê pêdivî partiyekî temamî Kurdistanê heye tune ye. Yani ji bilî Dem Partiyê. Yani em xwe bixwane ya kesekî xerîb tune ye. Pêdivî heye tune ye. Hûn ji me re binivîsînin ez ji we re bêjim. Pêdivî heye. Dem Partî Ramazan Korkmaz mala te ava her hebî. Tu bûyî endam ihvalê de jî eger yek bi yek bibin endam ê ku îmkanê we heye tabî ne hemî mala we ava.
Dem Parti na da rekabetê de ye bi AKP re, MHP re, CHP re. Ji ber ku partiyeke Tirkiyeyî ye. Di Tirkiyeyeke demokratîk de dixwaze Tirkiye bi rêve bibe, dixwaze bibe hikûmet. Di çarçova temamê Tirkiyeyê de mafê mirovan diparêze, dawa Kurd jî diparêze, xwezaparêzî jî dike, mafê jinan jî diparêze. Hemî tê de hene. Lê tenê ji bo mafê Netewîyê Kurda partiyekî eger were avakirin çima nebe? Hemî ama bi şertê ku dijberiya hevûdû nekin. Bi şertê ku kesî sûcbar neke. Duê manê de. Mesela Partiya Kurdistana Bakur çima nebe? Herî P PKA Partiya Kurdistana Bakur ya jî Partiya Bakurê Kurdistanê. PBK çima nebe? Dibe hevan Partiya Bakurê Kurdistanê eger amade be, eger çêbe bizanin ki navê wî millê kiriye. Baş e? Çima nebe? Dibe elbet. Demokrasî wisa ye çima nebe? Mi çi nîşanê we da? Ha, mi got ez fotraf nîşanê we dêm. û çima ji min re nabêjin hevan ya? Ka mirov çawa fotrafa nîşan dide hevan? Tamam. Mirov wisa fotrafa nîşan dide ji we re bêjim. Yek ev veya ya baltus çi bela kişand? Ev semînera ku hatiye amadekirin li Stockholmê binêrin hêjmara ciwanan gelekî kêm e. Yani li dîwanê berpirsyara PWK ya Swêdê heye. Wekî din em yani insanên xwedî temenên bilind piranî de cihê dikirin binêrin. Veya bala min dikişîne Partiyê me yê Bakurê Kurdistanê tev wisa ne. Mesela 10 salê din ev partî ji holê radibin. Yani ez dibêjim 10 sal, belkî 5 sal jî. Mesela dem partî ji ciwanan pêk tê, pir ciwan hene, pir genç hene. Hakikaten. Çima wisa ye? Piranî mêrin û piranî îxtiyarin yani porspîne. Tamam bila hebin porspî ama partiyên siyasî ji ewa pêk tê hevan me. Kesî nas dikin hene vê derê. Partiyên siyasî ji ciwanan pêk tê, dibe ciwan bin yani. Ev re hemî rewşenbîr in ha. Hemî kesî hûn dibînin rewşenbîr in. Ez nas dikim, ez hema me hemîyan nas dikim. Swêd zemanekî navenda rewşenbîrên Kurd bû. Baş e? Ji vê derê hem ez zanim hêjmara temaşevalê me gelekin li Swêdê ez ji we re bêjim. Ez hez dikim ji Swêdê. Hemî hevalê me rewşenbîrê me ê li Swêdê silav û rêzê min ji we re. Eger rexneyekî we hebe ji bo kanala me ya YouTubeê ji kerema xwe re ji me re ragihînin hem bi rêya X'ê hem bi rêya Messenger. Vê derê rewşenbîrê me yê li Swêdê kî dibe bila bibe? Kî bixwaze? Ez vêya ji dil dibêjim. Ji me re peyamekî bişînim, me re bikevin têkiliyê bibin mîvan. Ji dilê we çi tê? Basa berhemê xwe bikin, basa pirtûkê xwe bikin, basa siyasetê bikin, rexne bikin. Çi dibêjin bibêjin, kanala me ya we ye. Ji we re vekiriye hevalê me rewşenbîrê me ê li Swêdê. Ê li her derê. Mesele ev e hevanno me ew jî pêşkêş kir. Niha yani tiştek ku Mustafa Özçelik dibêje rast e. Pêdivî heye. Ji bo avakirina partiyekê Kurd li Bakurê Kurdistanê ez niha têm cem we fikrê we jî dipirsim. Ayetullah Ali Xameneî dibêje Trump xeyalan dibîne. Çi ne xeyal hevanno? Rêberê Olîyê Îranê Ayetullah Ali Xameneî îddiayên Serokê Dewletê Yekbûyî Amerîkayê Donald Trump ku bernameya nuklerî ya Îranê bi tevahî hatiye îmhakirin bi bîr xist got baş e dîtina xeyalan bidomîne. Donald Trump çi gotibû? Bernameya nuklerî ya Îranê bi tevahî hatiye îmhakirin. Dibêne na. Halbuki
mesela şaşe. Yani tu çima dibêjî na? Eger nehatibe hilweşandin jî Ayetullah El Xamanî ji bo pêşî li şer bigirî bêje temam tu çi wazanî bila mîna te be. Mesela radibe tehrîk dike. Dibêje na em hê jî li ser piyane. Em hê jî bernameya xwe ya nuklerî didomînin. Xamenei xîtabê Trump kir got tu kî tu radibî dibêjî welatekî dikare bibe xwedî çeka nuklerî yan jî kîjan welat nikare bibe. İran û dewletên Yekbûyîn Amerîkayê ku di serdema monarşiya Pehlewî de hevalbendên nêzik bûn, piştî şoreşa İslamî ya 1979 krîza dîlan dest pê kiribû li balyozxaneya dewletên Yekbûyîn Amerîkayê teklîfên xwe yên dîplomatîk û ji wê demê ve qut kiribûn. Wê rojê kî bû ya rayedarekî İranê derketibû gotibû ew krîza dîlan di sala 1979 de dewleta İranê avêtibû ser balyozxaneya Amerîkayê ya li Tehranê dibe ew şaş bû. Me diviya bû me nekiriba. Yani merû li welatê xwe şoreşê pêk bîne karê mirova yê ewil merû biçe balyozxaneyekî dibin ewlekariya mirova da ye mîvan e li welatê te merû biçe dagir bike merû însanê vê derê esîr bigire. Veya tam rezalet e. Tam rezalet e. Bê exlaqî ye heqeten ya. Rastî Amerika dibe kî dibe bila bibe. Yani bifikirin yani kî dibe bila bibe. Mesela dewleta Tirkiye jî mesela anha li Sûriye dewleta Tirkiye heye ne em bêjin li Şamê Şam komple de na anha em bêjin li Şamê konsolosxaneya dewleta Tirkiye heye dixebitin problem tune sibê du sibe Qesedê Mazlûm Ebdî hemî kesayetiyên ku hûn tê bîra we hûzanin biçin şoreşê pêk bînin şevekî da temamê Sûriye bi dest bixin. Yani tê hişê we ku rêvebirên Rojavayê Kurdistanê bavêjin ser konsolosxaneya dewleta Tirkiye destûnîgî wan însana girê bidin, esîr bigirin, işkence li wan bikin. Wana rehîn bigirin. Hovîtî ye. Hevalê me Rojavayê Kurdistanê nakin wan nîşana. Zanim nakin. Karakterê wan da tune ye. Muameleya li hember esîran ya jî muameleyên dîplomatîk pir baş dizanin. Ew ê çi bikin? Ew ê bibêjin hergal bila wekê berê be konsolosxaneya we bila karê xwe bidomîne, îşê me bi we neketiye, hûn memûrin. Karê xwe bidomînin. Lê em xebatî îstixbaratî li vê derê naxwazin. Hûn di navbera milletê me ê Sûriye û milletê Tirkiyeyê dewleta Tirkiyeyê de ji xwe re navbênkarî bikin. Karê xwe bîrokratîk bikin. Konsolosxane ew e. Nûnertiya dewletekî li dewletekî din e. Mesele ew e. Hevalû ez hema têm cem waye. Ya min ev xerîte pir nîşanê we neda. Ev xerîte hevalno Başûrê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê ev tiştê ku me nîşan daye ew jî êrişên muhtemel ê Tirkiye ne. Eger operasyon bidin dest pê kirin ama tiştekî ji we re bêjim dewleta Tirkiye newêre operasyon bide dest pê kirin. Her duyan bi hev re. Eger dewleta Tirkiye tevgera xwe ya eskerî hem li dijî Rojavayê Kurdistanê hem li dijî Başûrê Kurdistanê bi hev re pêk bîne dibe sebebê yeketiya mutlak ya hêzên eskerî yên Kurdan. Siyaseta wan da çi heye? Perçe bike daqultîne. Perçe bike daqultîne. Ji ber vê yekê çi qaj destatê Kurdan perçe dike. Ji peşmergera dibêje tu mirovê min î, Başûrê Kurdistanê dibê tu mirovê min î, ez ji te hez dikim derdê min tenê bi PKK re ye. Wextê ku PKK têk bibe tasfiye bike ji holê rake, hêdî dibêje kêk were. Derdê min îja bi yenekê re ye. İja Silêmaniyê balafirgeh digire, îja derdê wî bi Bafil Telebanî re ye. Yenekê têk dibe, paşê hêdî tê dibêje pedekê ka kiremke were. Ev çi hele tu tê day? Ev çi cudaxwaziyê tu dikî? Ev herema Osmaniyan e. Tu çawa rabûyî bi vî halê xwe Kurdistan çê dikî? Ya. İjan dawîl Kurdan tîne. Ev senaryoyekî vikû vala ye. Pûçê bavêjin çöpê hevano. Tiştekî wisa tu car nikarin ji ber ku milletê Kurd li ser piya ye, şiyar bîye. Milletê herî siyasî yê rojata navîne milletê Kurd. Milletê herî maqûl e, milletê herî zana ye, siyasî ye, mîvanperwer e jî. Serwext e, milletê serwext e.
Devleta Tirkiye bila xwe û civaka xwe bifikire. Civakek weke mî ava kiriye nava xwe de. Qamer Genç jî hatiye nava me. Mamoste Qamer Genç ya tu nemiribûyî Qamer Genç. Tu çawa hatî ya? Qamer Genç işaretê serkeftinê nedda. Qamer Gencê ku ez zanim. Tamam. Qamer Genç jî hatiye. Hemî Sara Xan cilvê diriye. Sara Xan merheba bixêr hatî. Sara Xan tu ji ku derê tevlî dibî? Tu ji Rojdatê Kurdistanê gelo? Ka deqekî. Wekî din kîlvê derê hevanna. Ka we paşeroj û pêşeroj çi kir? We safî kir û ji nav derketin hevanna. Yani ez ji we re tişek bêjim. Ez ji bo pêşerojê îsrar dikim. Yani mesela na. Mesela gotinên pêşiyan di mana ji me re pêşengî dikin ne wisa ye. Pêşengî didin pêşiya me diçin. Ew didin pêşiya me. Yani ew pêşeroj e. Rast e duê manê de ye. Ama gotinên pêşiya di wateya dane pêşiya me ronî dike duê manê de ne. Pêşiyên me yani mirovên beriya me. Mirovên beriya me bûne. Ew pêşiyên me ne. Yani beriya me. Mirovên beriya me hatine dünyayê. Beriya me yani pêşiya me. İja mirov nikare bêje pêşeroj. Duê manê de dibêjim. Ew paş e. Paşeroj e. Yani li paş maye. Çima em dibêjin li paş maye û li pêş. Here pêş. Hernepêş. Çima em dibêjin hernepêş? Duê manê de ye. Ji bo ez van aliya da hevalê ku heta niha karibî ez min îxna bike derneketiye. Ez îxna nebûme. Ama ji we re bêjim cengekî mezin heye li ser pêşeroj û paşerojê. İja canan ji bo ez nekevim nava vê cengî ez dibêjim siberoj. Rabirdû yani mesela pêşeroj dema bêt erê. Sevaya mantıkî ye yani. Pêşeroj dema bêt. Rivaya mantıkî ye erê. Mesela niha hemî bibin. Hemî ajansê me yên nûçiyan hema dibêjin paşeroj. Yani ji Anha, Anefe, Rûdaw herkes dibêje paşeroj. Ji bo pêşerojê dibêjin. Ez dixwazim car di ji wan re spas bikim û ez xatir ji we bixwazim hevana. Ramazan Korkmaz mala te ava ji bo tevlîbûnê, ji bo endametiyetê. Hemû hevalên ku vê êvarê bûn abone ez ji we re spas dikim. Wekî din ez hema biçim nûçeyên deqeya dawî binêrim. Tiştekî canan di nava bernameyê de bûyer diqewimim. Ez derdikevim poşman dibim ji derketina xwe. Qenebe me mesela Swêda dibin dorpêça tund da ye daxwaza mafê xwe çareseriyê dike. Yani daxwaza federasyonê dike. Swêda em binêrin çi dixwaze evan da? Ev deqekî neçin derekî ez hema ji we re vî nûçeyê bixwînim ka çi têda ye ya hûn dixwazin ez bînim ser ekranê. Ez bînim ser ekranê em bi hev re bixwînin. Ev jî li Dêra Zorê mayînekî teqiya du şervanên Qesedê şehîd bûn hevanno. Ev jî nûçeyekî deqa dawî ye. Deqekî ez hema nûçeyên deqa dawî hene ez ji we re bînim ser ekranê em bi hev re bixwînin. Baş e? Biborin. Tamam. Em wan wisa wisa bikin.
Navenda ragandina Qesedê daxuya kirin ku li Gwendewarê Rojavayê Dêrezorê mayînekî şaneyên Daişê çandibû di erdê de di erebeyekî de bi cih kiribûn. Di nava hêzên wan de teqiyane di encamê de du şervan şehîd bûne, du jî sisê jî birîndar bûne. Navenda ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk bi daxuyaniyekê diyar kir di encama teqîna mayînekî bi erebeya hêzên wan de li Gwendewarê Rojavayê Dêrezorê du şervanên wan şehîd bûn, sisê jî birîndar bûn. Daxuyanî bi vî şeklî ez hema bêjim li gundê Hîsan ê herêma Kîsra Gwendewarê Rojavayê Dêrezorê mayînek û şaneyên Daişê a terorîst çandibûn. Bi erebeyekî hêzê me de teqiya di encamê de du şervanê me şehîd bûn, sisê jî birîndar bûn. Ev suçê tirsonak di çarçoveyê hewlên rêxistina terorîst ên darbekirina aştiya navxweyî ya li herêmê de pêk hatiye. Nûçe ev e. Ez hema biçim nûçeyekê din jî hevano li Swêdayê. Ev an habû. Baş e, ez hema jê derdikevim. Em diçin min nûçe li derekê din jî dîtibû hevano. Ev mesela Swêdayê. Em û jî bi hev re bixwînin. Baş e. Ev Swêda dibin dorpêça tund te daxwaza mafê çarenivîsê dike. Mafê çarenivîsê yani merûv qedera xwe bi xwe tayin bike. Di derbarê siberoja xwe de, pêşeroja xwe de biryarê xwe bi xwe bide. Çarenivîs ev e. Li Swêdayê li aliyekî dorpêça tund ya hikûmeta Sûriyê li aliyê din jî xwenîşandanên durziyan yên ji bo serxwebûnê berdewam dikin. Hûn jî dibînin hevanna. Süper. Çalakvanê mafê mirovan ve dah ez me ji Swêdayê gotegotên li ser rakirina dorpêça li ser parêzgeha Swêda ya li başûrê Sûriyê red kir. Ez em teqez kir ku welatiyên li wê derê ji maddeyên herî bingehîn ên jiyana rojane wekî art, sotemenî her wiha ji meaşên karmendan bêpar hatine hiştin. Çalakvanê mafê mirovan wiha de ez em ji Rûdawê re ragihand îro piştî zêdetirê sê mehan ji komkujiya ku hêzên hikûmeta Sûriyê û komên eşîrî yên alîgirên wê pêkanî bûn, Swêda hê jî dibin dorpêça giran de berdewam e. Hikûmeta demkî îdia dike ku ev dorpêç tune ye, tiştekî wisa tune ye. Rewşa zêdetirî 390,000 koçberên li 43 gundên dagirkirî gelekî xirab e. Ew ji pêdiviyên jiyanê bêparman e, ji perwerdê bi temamî bêparman e, perwerde rawestiyaye. Wekî din çi heye hikûmeta Şamê rê li ber gihîştina hemû çavkaniyên bingehîn ên Swêdayê girtiye, xizmetguzariyên rojane rawestiyane. Vana hemî mesele ne. Detay hene, ez dibêjim ew xwesa besê hevanno. Kasara xan xwe çawa dide naskirin hevanno. Hevalên ku bi tîpê erebî dixwînin bila bixwînin. Ez pir dixwazim hevalên me ê Rojhilatê Kurdistanê li me temaşe bikin. Ama ez zanim mesela gelek hevalê me hene ji bo Kurdên me ê Qazakistanê, Ermenistanê, Gürcistanê li me temaşe bikin. Heqetin di nava xebatan de ne. Haya me ji we heye, mala we ava. Hevalê me ê Kazakistanê wekî din ku derê hebû. Ez zanim Kırgızistanê jî hene. Yani hemî ew heta sînorê Çînê jî hevalê me li me temaşe dikin. Haya me ji we heye. Rêz û hirmetê xwe em ji we re dişînin. Baş e, deb xatirê we silav rêz ji we re.